هێزن رژیما سووریای لە باژارê Idlibê berîk û ji wî bajarî birevin, hineke girtiyên opozisyonê yên li cem xwe kuştina. Piştî kontrolkirina bajarê Idlibê ji aliyê hêzên opozisyona Sûriyê ve, opozisyonê ragihand ku hêzên rejima Esed li Idlibê berîk û ji wî bajarî vekişin, hindeke girtiyên wan yên li cem xwe kuştina û termê wan bicihiştina. Opozisyona Sûriyayê ragihand ku wan 15 term dîtina û di nav wan de termê jinekî jî heye. Piştî şerekî giran di navbera hêzên opozisyonê ku ji çendê grûpên İslamî pêk tên, dohe bajarê Idlibê bi temamî ji destê hêzên rejimê hat derxistin û ew bajarek kete dibin kontrola opozisyonê de. Li gorî çavkaniyên nîzîkî opozisyona Sûriyayê di encama şer û pevçûnan de, zêdetirî 107 leşkerên rejima Sûriyayê hatin kuştin. Li hember de 25 çekdarên opozisyonê jî hatin kuştin û zêdetirî 200 çekdarî jî birîndar bûn. û bi sedane welatiyên wî bajarî ji ber tirsa bombebaran-kirina balafirên rejimê reviyan û bajarê xwe bicihiştin. Hêzên rejima Esed ber bi serbazgehên Sûtme û Qermîn ve reviyan ku 10 kîlometreyan dûrî bajarê Idlibê ne. Piraniya çekdarên ku li Idlibê şerkirin girêdayî koma çekdarî ya bi navê Cebhetun Nusrana û hin çekdarên opozisyona liberal jî kêleka wan şer dikirin. Piştî girtina Idlibê hêzên opozisyona Sûriyayê wê berê xwe bidin bajarokê Cisr Şuğûr û Rîhaniyê ku dikevin Rojavayê Idlibê. Bajarê Idlibê dikeve bakurî Rojavayê Sûriyayê û ji bo her du aliyên şer li Sûriyayê gelek giring e. Idlib parêzgehên Heleb û Lazikiyê bi hev ve girê dide û bi Tirkiye re jî hevsînor e û li ser sînorê herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ye.